Cara çaremîn e em civîna ulemayê çar parçe Kurdistanê bi cî tînin. Ji vê bernama hanêkê meqsed û hedefê me gelekî hene. Lê belê ji van hedefa en muhim jî îro ji her wextî zêdetir ummeta îslamî îhtiyaciya we bal yekîtiyê ve heye, bal hejêkirinê ve heye, mehebetê ve heye. Lewra îro temamê pirsgirêkê vê ummetê ji îxtîlafa ummetê çêbûne. Îca em jî dibêjin dibê ji bo ku ev çê bibe gerek ewil ulema werna ba hevdu, ulema hev nas bikin, ulema bi hev re derdê ummetê îstîşare bikin, problemê vê ummeta hanêkê bînin ziman, çara ji bo va tiştê hanêkê bînin ziman. Lewra ê ku vê ummetê nas dikin, ê ku vî xelqî nas dikin, ulemayê vî xelqî ne. Heta ku ulema di vê manê de wezîfa xwe bi cî neynin, newin cem hevdu, ji hev hiz nekin, bi hev re nerûnin, derd û problemê vê ummetê neyne nedeynin ber xwe. Li gor Quran û sunnetê di vê manê de hînga ku çara nebînin, derdê vî miletê xilas nabe. Lewra derdê vî miletî ji tinabûna Îslamê ye. Îro destê kufrê di nava vî miletî de ye. Ji bo ku çi destê kufrê ketiye nava vî miletê lewra Müslüman wezîfa xwe nakin. Müslüman ji bo ku wezîfa xwe nakin bêedaletî çêdibe, bêhiqûqî çêdibe. Ji ber wî qasî zalim tên dikevine nav me de ew dibin ew kê me dibe sulhê dibe em ê nav we de ama qetlîama nav me de zêde dikin. Ji bo wêna kêlîkî berî kêlîkî lazim e Doxtorê vî xelqî ku ulemayê vî xelqî ne, doxtoriyekî manewî ji bo problemê vî miletê gereke xeber bidin, îstîşare bikin, çara bibînin û ewil gerek ew ji hevdû bikin, ew ba hevdû rûnin, ew yekîtiyê bikin heta ku ummet bikeve vî halê hanê. Bi van meqsedê hanêkê em van civîna dikin. Elbette ilmî jî îhtiyaciyê ku medresê me, medresê me, talabeyê me, Mufredatê van medresê hanêkê bi çi şeklî çêbin wê baştir veherê, îhtiyacê vî miletê wê çêtir bi cî bînin. Înşeallahu teala vê meqsedê ev têne kirin. Em hêvî dikin careke dîtir bê wesîla xêr û xweşiyê înşeallahu teala. Bê wesîla yekîtî û biratiya vî miletê anê înşeallah. Xweda ji we razî be înşeallah. Elbete wezîfeyekî ku lazim e her wekî Şêx Seîd Bedîuzzeman dibêjî Gladîston nixwest wezîrekî Îngilistanê bû û di wextekî em tişên musellet se musulmana bîn ku em Quranê wan de hilînîn. Yanî ya eger Quranê bibînî feqet axotin hebîtin emelkirin pê nebît. Çun Quran sê merhele yek debî mirov bixwînê qerata û paş tedebbur û fikir tê de kirin paş emelkirin. Îro rojê ku em musulman miteferriq û lêkcewaz bûyne, hemû muşkila me ew e ku em li Quranê dûr ketîne. Li bernamec û programa Quran û hedîsê dûr ketine. Ew tiştê ku lazim e em emel pê kin me nebîtin. He ew dîne bû remanekê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku zuhûrê dikerd. Xulefayê Raşidîn terbiyet dide sallallahu aleyhi ve sellem ridwanu teala aleyhim ecmeîn. Şan weqen sultê ser hemû dinyayê bikin. Kurdî nebûnim. Hindî hat Quran nema, emelkirin bi Quranê nema, misilman rezîl bûn han nexwarê. Kirine bindest û miteferriq kirin, lê cewaz kirin, îxtilaf êxistine navbeyna wan re bi navê qewmiyet û bi navê milliyet û tebî ev tiştane em guhê xwe nedeynê. Lazim e waqian em bigerîne bo eslê dînê ku Pêxember emir dikir, Men yeîş mînkum Men yeîş mînkum feseyera îxtilafen kesîren aleykum bi sunnetî ve sunnetî xulefayê raşidîn. Yê heker yek we bînin hûn dê îxtilafekî zor bînin. Ew îxtilafa zor çareser ew e hûn ser sunneta min temerkuzê bikin, emel bi sunneta min bikin û emel bi sunnet û rewşa xulefayê raşidîn bikin. Ew e rêbaza misilmanan e. Di eynî hal de ku emel pê bikin, îhtiram ji bo dînî dî qayil bîn, hemle nekene wê dî. Îxtilafa daxilîya misilmanan jî însan tekfîrayê ku do neket. Firaqên îslamî zor in, efkar zor in, berdaşt û fehmkirina dînê her yek newekî fehmê lê diketin. Lazim nîye her kes fehma wekî ya me nebîtin em xelet hesab bikin. Mirov heq xwe se heq yê danêtin, xeyrê xwe se batil danêtin. Mirov xwe se heq yê danêtin ema mirov nezara te diyên refiqê mirov ji heq bîtin. Bo xatira wendê ku însan waqean îxtilafê çêneker ve bişêtin waqean rehberiya misilmanan biker ve misilman xir yek bin, yek parçe bin, tenha rêka çare ew e ku însan rêz û îhtiramê bo xeyrî xwe danêtin ve emel bi Quran û sunnetê jî biker fiqhê îslamî û ehmedê îslamî.